Çendeha sal e yek ji arîşên here serekî li sinûrê qeza Amêdiyê ku nehatiye çareserkirin, sotina Gilêşî û Bermaykan e ku li nahiyên Şêladizê û Dêrelûk û Sersinkê û Komalgeha Koanê sotina vî gilêşî ya berbelav e û vê çendê jî karîgeriya xwe li ser tendirustiya hewlatiyan û jîngeha deverê dirust kiriye û bêzariyeka timam bo hewlatiyan dirust bûye. Ji ber vê çendê hewlatiyên vê deverê dixwazin Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareseriya vê arîşê bike da ku kartêkirinê zêdetir peyda nebin, nexasime ji bo tendirustiya hewlatiyan. Cihekî wisa misaet nîne ku ev gilêşe lê bête xalîkirin û bête sotandin, bête şewitandin, bête navbirin. Berûvajî li vê çendê Me li mewqeyê xwe ev e wekî bêjin ku em dikevîngên mabeyna du terefê ku gilê sotinê de êk bêjinê milê guhîjê û du ev e wekî bêjin tirbê dirêj. Her du rexa ev gunde bi ameten wekî bêjin tesîra xwe ya ya wekî bêjin ya ya ew diyê lê dibînine ve ya nesaxlemiyê. Rastî gelek tesîreke gelek mezin heye. Em bînin gelek cara jî kêle dikevite erdê bi xwe. Heta sersinkê vê re çêtir menteqê xirit girtin. Dixwazê dikin cihet peywendîdar ev gilêşê ku bikene cihekê taybet û bihête sotin an bihête ferzkirin cihekê taybet da ev zerara wî kêmtir bîtin ser xelkêkê. Heke erdek dît bû cihekî taybet bû dît bû ev gilêşa neqil kir bû erdekê dî do bi alemê jî baş bû û bi hikûmetê jî baştir e û hemî dema agirê pê vî xebatî ve xebat dihî pêr jî sotî. Hanî ew dor û bor her deh sal dê carekî çîne niyê tisojî. Vêca ke neqil kibû li wê mantiqê gelek baştir bû. Hemû em vêre nahewîn ber bênowî. Her sal bihara 20 mirov pitir li vêre çine xesa sera wî gilêşî û sera wî evê dî û yê li ser şari'ê reîsî erdekî xirab e û erdekî evê dî ye û kêr wî rê nayê dika gilêş ser ji nîveke şari'ê reîsî. Çendîn sal e Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewla çareseriya vê arîşê didet, lê çi çareserî nehatiye dîtin û piraniya vî gilêşê dihêt sotin li nêzîk malên hawlatiyan û cadên serekî ne û rojane dîkêla vî gilêşî û bermaykan li ser malên hawlatiyan û jîngeha deverê derbas dibît û çendîn nexweşî jê peyda bûyne. Dildar Arif Kursat News li devera Amêdiyê.